Serokê Tirkiyê ragihand ku sê heftî derbas bûn li ser biryara Serokê Emerîka di derbarê devera aram de û ta niha Emerîka tu planên baş pêşkêşî Tirkiyê nekiriye û serbar kir ku sebra Tirkiyê sînor jê re heye. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiya li pêş kutleya berlemanî ya partiya xwe ragihand ku sê heftî li ser pêşniyara Serokê Emerîka Donald Trump re derbas bûne û ta niha tu planên baş ku Tirkiya jê razî be di derbarê devera aram li rojhilatê Çemê Feratê pêşkêşî Tirkiya nekiriye. Erdogan got ku ew pabend in bi sozên xwe û sebra xwe jî dikişînin lê belê sebra wan sînor jê re heye. Erdogan serbar kir ku eger Amerîka grûpên terorist ji bajarê Minbic nederixe di çend heftiyên bê de di wê demê de çaverêkirina Tirkiyê wê bi dawî were. Piştî biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ji aliyê Donald Trump Serokê Amerîka ve navborî piştî demekî bîrokeya ragihandina deverekî aram li Sûriyê pêşkêş kiribû û Tirkiya razîbûna xwe li ser bîrokeya devera aram anîbû ziman ku bi xwe xwesta Tirkiya bû lê belê welatê Amerîka ta niha tu planên ku bikeve di berjewendiya Tirkiya de di derbarê devera aram de pêşkêş nekiriye û ew yek bûye cihê dilgiraniya Tirkiyê. Tevgereke navdewletî û herêmî bihêz di derbarê devera aram li rojhilatê Çemê Feratê tê kirin û her aliyek dixwaze devera aram di berjewendiya wan de be lê belê nexşeya dawî ya devera aram ta niha zelal nebûye.